Belê temaşevanê nêja niha jî em ê di vê birgeyê de behsa tund û tûjiya ku li hemberî jinan di nava malbatê de zêde bûye di dema karantînayê de ji we re bikin. Amar nîşan didin ku piştî karantînayê tund û tûjî li hemberî jinan yan jî em bibêjin tund û tûjiya di nava malbatê de tenê jinan nagire zarokan jî digire hindek caran zilaman jî digire zêdetir bûye li temamê dinyayê. Em ê hinek amar bidin piştre mêvanekî me heye em ê li ser vê babetê gotûbêj bikin. Awustralya ragihandiye ku weke welat nêzîkî 61.6 milyon dolar ji bo rûbirûbûna tund û tûjiya di nava malan de terxan kiriye piştî ku saziyên taybet ragihandine ku binpêkariyên li hemberî jinan zêde bûne. Serokwezîrê Awustralya Scott Morrison ragihandiye ku di nava Google de lêgerîna li pey alîkariyê bi rêjeya 75% zêde bûye piştî tedbîrên karantînayê ji bo kontrolkirina pandemiya koronayê ev jî reqemeke gelekî zêde ye. Komeleya Women's Safety bo rûbirûbûna tund û tûjiya di nava malan de li wîlayeta New South Wales ku wîlayeteke herî qerebalix e, ragihandiye ku zêdetirî 40% a karmendên wê ragihandinê ragihandine ku hejmara kesên gazinan dikin yanî hejmara kesên ku telefonê bo karmendên wê rêkxistinê dikin û gilî û gazinê xwe dikin zêde bûye. Pêwendiya yek li ser sê ji wan bi vîrusa koronayê heye. Yanî vîrusa korona bi rastî rewş zêde kiriye mesela tund û tûşiyê. Li Fransa li Ewropayê rêjeya destêwerdana polîsan di dema heftiyekê de piştî karantînayê 36% zêde bûye. Li Fransayê çend tedbîr û rêkarên din jî hatine wergirtin ji bo rûbirûbûna tund û tûjiya li dijî jinan li gorî amarên berî koronayê. Li Fransa her sê rojan jinek ji aliyê mêrê xwe yan jî mêrê berê ve dihate kuştin. Ji xeynî ku hêleke germ heye, xeteke telefonê heye 24 saetan vekiriye, jin dikarin bi berdewamî pêwendiyê pê re bikin ji bo haletên tund û tûjiyê ew ê berî koronayê bûn, piştî koronayê bêguman ew reqem zêdetir bûne. Li Çînê yek ji welatên bêguman welatê ku korona lê dest pê kir û her wiha yek ji wan welatan e ku haletên tund û tûjiya li hemberî jinan ji 300% zêde bûne. Ji 25 Sibatê heya 15 Adarê 300 daxwazên cudabûnê yên telaqdanê hatine tomarkirin bi awayekî ku di rojekê de 14 daxwazên cudabûnê di demekê de hatine tomarkirin. Li Hubei ku yek ji navendên belavbûna koronayê bû, medyaya navxwe ya Çînê li navçeya Hubei ragihandiye ku di dema karantînayê de 162 raporên tund û tûjiyê hatine tomarkirin bi awayekî yekcar zêde bûye. Ji ber ku sala derbasbûyî ango 2019 47 rapor bi tenê hatibûne tomarkirin. Li gorî efserekî polîsan yê xanenişîn 90% sedemên tund û tûjiyê di vê demê de pêwendî bi koronayê re heye. Li Amerîka ku welatekî qerebalix e, xetên germ yê taybet ji bo tund û tûjiya li dijî jinan li çend wîlayetên Amerîka bi awayekî ne çaverêkirî zêde bûye ku tê de jin daxwaza alîkariyê dikin piştî ku ji aliyê zilaman ve tund û tûjî li hemberî wan hatiye kirin di rojên destpêka karantînayê de. Li gorî datayên polîsan taybet bi tund û tûjiyê, li Seattle hejmara pêwendiyan bi rêjeya 23% zêde bûye. Ew kesê telefon dikin û gilî û gazinên tund û tûjiyê dikin. Li Nashville û Washington jî digihîje 25% ew rêjeya wan jinên ku daxwaza alîkariyê dikin. Li Brazîl, li Amerîka Latînî li gorî dadwereke bajarê Rio de Janeiro ku pispor e di warê tund û tûjiya li dijî jinan de, haletên tund û tûjiyê bi rêjeya 40% heta 50% zêde bûne. Li Tûnisê wezîra jin û malbatê li wî welatî ragihandiye hejmara jinên ku tund û tûjî li hemberî wan hatiye kirin ji dema ku karantîna bo vîrusa korona dest pê kiriye pênc caran ji li gorî amara berê zêdetir bûye. Bi taybetî jî di navbera 23 heya 27 Adarê de ku dema karantînayê ye. Li Iraqê hejmarek ji malbat û eşîretên Iraqê heya niha jî rê nadin ku jin biçin nava karantînayê eger ku testên wan pozîtîv jî derkevin nahêlin ku biçin di karantînayê de bimînin. Ev jî bêguman şêweyekî tund û tûjiyê ye ji ber ku jiyana wan xaniman dikeve metirsiyê. Li Herêma Kurdistanê rewş çawa ye? Berova jî dinyayê ye. Qedexeya çûn û hatinê, di dema qedexeya çûn û hatinê de tund û tûjiya malbatî bi rêjeyeke berçav kêm bûye li Herêma Kurdistan. Li gorî amarên Rêveberatiya Rûbirûbûna Tund û Tûjiyê hejmara wan gilî û skalayên ku jinan li dijî hevjîn, bav û birayên xwe tomar kirine bi rêjeya 75% kêm bûye. Bêguman amarên gelek welatên din jî hene, em ê piştre wan jî di bernameyên xwe de behs bikin. Ez ê.